HDP di hilbijartinên heftê Hezîranê de li Amed, Agirî, Sêrt, Bitlis, Mûş, Wan, İdir, Batman, Mêrdîn, Dêrsim û Qersê bû yekemîn, AK Parti jî piraniya kursiyên xwe wenda kir. Li gorî akademisyenan AK Parti ji ber polîtikayên xwe yên derbarê Kurdan de ew qasdeng wenda kiriye û divê AK Parti ji vir û şûn de polîtikayên xwe biguherîne. Siyaseta Kobanî de AK Parti dilê Kurda gelek şikan. Erdoğan ji bo kesê nijadperest rayê wan bigire dijî vî pêvajoyê sekînî. Mesela vî dema daviyê de Erdoğan derket got anka evkekî prosesekî tuneyê. Li gorî hin akademisyenan AK Parti êdî nikare bêje nûnerê Kurdan ezim. Lê divê HDP jî di parlamentoya Tirkiyeyê bikaribe nasnameya Kurdan biparêze. Lewra Kurdan bi hemû hêza xwe piştgirî daye HDP. Kurd ji hestên xwe netewî tev digerin ji ber wê dora HDP kombûn. HDP'yê bê ji serî de wekî Tirkiye em dixwazin demokratîzekirina Tirkiye pêş de biçe. Lê wekî dîn ji li herêmê de li Bakur ji em hêdî qebûl nakin ku statuya Kurdan lawaz be û statuyayê qels wan re hebe. Beriya hilbijartinên heftê Hezîranê li Bakurê Kurdistanê di navbera AK Parti û HDP de rikberiyekî mezin hebû. Lewra AK Parti di hilbijartinên 2011 de ji gelek bajarên Bakurê Kurdistanê parlamenter şandibû parlamentoyê. Akademisyen dibêjin Kurdan ji ber polîtikayên AK Partiyên derbarê pirsgirêka Kurd de li Bakurê Kurdistanê karta sor nîşane AK Partiyê dan. Ji ber vê yekê jî divê AK Parti ji van encaman dersekî baş derxe. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.